Nûneratiya Tirkiye Encumena Niştîmanî ya Kurdî brûskek behîdariyê bi boneya koçbarkirina Doktor Behzad Îbrahîm Serokê berê yê nûneratiyê belav kir. Di brûska behîdariyê de nûneratiya Tirkiye ANKS'ê wisa hatiye, Bi dilekî xemgîn em nûçeya koçbarkirina xebatkar û kesayetiya niştîmanperwer Doktor Behzad Îbrahîm Serokê berê yê nûneratiya Tirkiye ya ANKS'ê radigihînin ku di encama nexweşiya koronayê de li welatê Bulgarya canê xwe ji dest da û em sersaxê Ji gelê Kurd re li Rojavayê Kurdistanê bi boneya koçbarkirina Doktor Behzad dixwazin û Xwedê sebir û behîdariyê bide hemû malbat û heval û kesûkarên wî. Doktor Behzad Îbrahîm ji dayikbûyê sala 1961 ê de ji navçeya Til Hemîs ya bajarê Qamişlo ve ye û ji sala 1983 de ji Zanîngeha Blîfin ya Bilgarî beşê pizîşkî giştî Derçûye ji malbateke niştîmanperwer û xwedan xebateke mezin û ji beriya çend rojan rastî nexweşiya vayrosa korona hatibû û duh roja sêşemê 30 Adarê di nexweşxaneyeke Sofya paytexta welatê Bulgarya koça dawî kir.